Beriya me û me pêşangeheka salane heye li Duhokê. Pêşangeha Duhokê ya salane ya kitêba em vedikin, rêveberiya me vedikitin her sal li heyva 12. Sala çû jî li heyva 12 me vekiribû. Sîhî 11 heta pêncî 12. Yanî wek tu şê bêjî sîmayekê rewşenbîriyê parêzgeha Duhokê ye. Ev pêşangeha salane ku ev e bo sala pêncê bo tête vekirin. Bes cihê daxê ye bi rastî ev e sê sale çardê were budce hatiye yanî rawestandinê ya çapkirina pertoka. Em neçarî mêgavê em neşin pertoka çapkin ji ber nebûna budcê. Em hewl dîn hindek rêkê dî bibînîn. Hindek meselen yanî sponsera bû bibînîn, gel hindek rêkxirawa, gel hindek hindek aliyatê dî em ê lê digerhên ku em şîn qereboya wê çendê bikin ku wextê budce nebitin em nemîne rawestiyay. Bes hêşta bi rastî em neşiyayne pêngavêt mezin vê dabijin. Hikmê ku ez kênî me û hikmê ku ev jî kenî ne babeteke bi sanahiye peydakirina para bo çapkirina pirtûka. Em diheyne ve ser wê seyde em wisa bi sanahî lê razî nabîn. Ev e ferez bû. Belê zor baş e. Seyda me li Dihokê ku pitir bînere bi me aşna bin yanî me çend televîzyonan TV'yên navxwî hene me çend me yên em bêjin esmanî gotin ku me sê hene yên navxwî me çend radyon hene. Belê. Nisbet televîzyon heke dest pê bikîn me behs kir ku yêt esmanî me sê heyn belê yêt lokalî jîk dewrî nehde heka me yêt heyn çar pênc çar şiwayê li Zaxo ne û çar pêncekî li Dihokê jî me yêt heyn yêt lokalî. Ev ê te bêguman yanî ew ne ku ser astê yê lokalî têne pexşkirin yê erdî ne. Senterê bajê em bijîn ser astê parêzgehê. Ser astê parêzgehê. Uca hindek ji wan hema ser astê bacirî ne bi rastî yanî naderkevte ji bacir. Xwe mesela me televizyona hey li vêrê ji Dihokê naderkeve. Na Zaxo jî nakêşitin. Zaxo ya hey li Dihokê nakêşit mesela. Sêmêlê me yeka hey yanî pexşê wê tuxîb daye. MTV me hey sêmêlê bo nimune pexşê wê tuxîb daye yanî nagehete Zaxo. Çimkî televizyon ew diyê tu yanî şepolê tu cuda ne neşê çiya bivritin eger teqwiye nebete serê çiyayê. Ev babeteke teknîkî em naçîne nav da. Zor. Ev televizyonet me bêguman hindek şona ser hizba ve ne û pitiriya dezgehên me ragihandinê ew ne evet ku ser hizba ve rastî. Yani ku xuda nitwana hizbin dezgehên ragihandinê hizbanin. û kiteka kêm me ya hey bi taybetî radyo ser rêveberiyet hikûmî ve yani rêveberiyeka hikûmetê ye radyoyeka hey mesela radyo trafîka hey bûn min zankoya hey û me yê jî ser kertê taybet ve televizyon jî me yê ser kertê taybet ve çi wek kenal û çi wek yanî yê esmanî û çi wek yê lokalî jî me yê heye. Sebaret radyo me 25 radyo hene li parêzgeha Duhokê. Ev e dabeşkirîne ser hemî qeza. Me li Berdereş êka heye, li Akirê me du ê hene, Şêxan nînin, Amêdiyê me sê radyo hene, Zaxo şeş heftekin û êdî jî nêzîkî 15 16 ka jî li Duhokê ne. û bo zanîn me duhî roja cîhanî ya radyo bû me ev roje sax kir û me ev radyo te hemî xelat kir û me rêz lê girt bi vê helkeftê. Ev radyo te û ev televizyonê te bêguman wek merceê wan yê îdarî emîn merceê wan yê îdarî emîn çunkî emîn moletê dîne wana emîn moletê wana nîtkîn emîn serperiştiya wekî şilayê îdarî ve û şilayê teknîkî jî ve me digel Wezareta Gihandinê me her duka hemahengiyeke heye bo çavdêriya layê teknîkî mesela ya ya cîhazê tuwa û filtera û powera û yanî ku mesela şepol têkelî êk nebin û herêkê şepol frekvensiyê wan neçine di navêk de ev e me hemahengiya heye gel ya gihandinê. Zor can. Wezareta Gihandinê. Cenabê te behsê hindê diket ku me TV û radyo û em bêjîn yên lokalî me hene yên hizba. Me hene yê kompanya, me hene yên kesa. Çend daxoş dibît heker cenabê te got ba me li Dihokê hey ya hikûmetê jî. Me li Dihokê ya hikûmetê Hani em bijîn ser astê herêmê jî me ya hikûmetê nivîsîngeha wa li vêrê em jî serpereştê Astê herêmê me hebû yê Trawistayn. Me govara herêm hebû, me televizyona Newroz hebû. Hebû. Hebû bes yê Trawistayn ji ber vê qeyrana hikûmet. Bica sebeb çi bû rawestan? Berî qeyranê rawistiya. Berî qeyranê rawestan hindek yanî ez hingê li rêveberî nebûm rastî min ehtimale pê zanînê tefsîlî ser nebin. Hewa neda ku TV'yekê veke neda ya hikûmetê bît zimanê hikûmetê bîtin. Nûke li Wezareta Rewşenbîrî projeyekê heye û cenabê wezîrî bi xwe jî kî mutalea ser vî û rêveberê me giştî jî ev sohbet me me gel kirî. Projeyekê heye bû em televîzyoneke hikûmî vekî bi navê Rewşenbîrî hema bi navê Rewşenbîrî. Televizyona hikûmetê bitir û li her nivîsîngehê xwe li hemî bajar û parêzgeha hebin û hikûmet serperiştê bikitin. Projeyekî hey bes ki aya dê çend yanî wezê hikûmetê yê nûke dest dit bo vekirina vê televizyonê eva babetekê diye. Zor can. Me televizyona Zaro TV hebû ya hikûmetê, televizyona Zaro TV me hebû. Rawestandin ji ber babetê qeyrana darayî heker Televizyona Zaro TV televizyoneka zaroka bû ya hikûmetê bî Wezareta Rewşenbîrî birêve dibir û tiştekî baş pêşkêşî zaroka dikir. Bes evê qeyranê neçar kirin rawestan bi rastî televizyona Zaro jî nivîsîngeha wê li Dihokê jî hebû. Nûke ew jî ya nivîsîngeha Dihokê jî ya rawestan fermanberê dayê tîna hîn hedef me li fermangeha me tîna hîn hedef me. Zor can. Bes yanî hizra hey bû vê çendê ku hikûmet hewl bidetin tiştek hebetin yê hikûmetê ji bil yê hizba. Zor baş. Mamosta, me cenabê te behsê hindê kir ku hîn îcaza denê, îcazê wana nî dikeneve, wek ku îdarî heker tiştekê wan şapolêt wa têk helnebin, hîn bes serperiştiya vê dikin. Boçî hîn serperiştiya hindê jî nakin bo hindek pêşêlkariya wextê têne kirin. Xelk gazindal em bêjîn televizona diket, radyona diket, nimûne gazindê zimanî, gazindên em bêjîn yên perwerdeyî, Gazindên civakî dibîştin eve digel civakê me naguncît. Paşa xelk dergehê kê biqutît madem eve em bijîn bi hewe ve girêdayî nebîtin. Û me divêt bo xelkî diyar kin ku belkî gelek ji xelkî heta vê gavê nezanîbît ku hema rêveberiyeke li Dihokê ya heyna vê rêveberiya ragihandinê. Yanî me vê bêjine xelkî eve rêveberiya ragihandinê ye. We gazindek hebît her newêrê em ê destê wa da. Belê. Bêguman yanî mumkin e qonaxa borî de wek pêdivî ser vê xalê nehat bite karkirin. Ev e mumkin e yanî ev sohbete bite kirin. Ya dî me yanî bi rastî lawaziyeke heye li Herêma Kurdistanê di vî biyavî de ew jî di biyava yasayî de me heye. Yani heta nûke yasayek me nîne bo rêkxistina dezgehê ragihandinê li Herêma Kurdistanê an bo rêkxistina ragihandinê. Me ya hey yasaya Sendîka Rojnamenivêsa, Rêxistina Karê Rojnamenivêsa ew ya pesend bûy 2007 li Parlemanê Kurdistanê û nûke kar pê tête kirinê wek Sendîka Rojnamenivêsa barabtir me'niye bi vî babetî. Me ya hey yasa dana zanyariya ku mafê rojnamenivês ye wextê çi te fermangehê zanyariya bidinê ev e jî yasayek e. Bes me yasayeka giştî nîne ku bêt bo me dezgehê ragihandinê rêk bêxetin an em bêjîn hindek tuxî bo bidan an hindek sansor bo bidan an hindek Yani tu çê bêjî yanî çarçovekî bo bidan naçe ji vê çarçovê yasayî derketin an heker hat û evî dezgehê ragihandinê ji vî çarçoveyê derket an pêşêlkariye kir çi pêrabûn derheqê da bêne kirinê. Bes me rênmayet heyîn. Me rênmayet heyîn Wezareta Rewşenbîrî du heyva 2014 derketine ev rênmayet he. Ev rênmayet he yanî pila yasayê ya wergirtî her çend ji nahiya qanûnî ve nahiya hêza yasayî ve nabe bite yasa çunkî me Yê hemiya pêstir distûr e, dî distûrê da yasa, dî yasayê da rênma ne. Rênma tu şê bêjî şerha yasayê ye. Meseke pêgîriyê jî bi rênmayê neketin wî haletî kesê çil ser nîne. Nexêr em şên me em merceîn bo van rênmaya û me heqê ser heye yanî. Bes ne yasa ye. Ne yasa ye. Heker yasa bî ku heqê ser heye. Heker rênma bî ku heq ser nîne. Dest te bêjim. Ne yasa ye. Bes hikmê yasayê wergirtî ji ber du tişta. Êk Parlemanê Kurdistanê yê pesend kirî û li weqayê ya belava bûyî. Wa Cerîda Weqaîa Kurdistanê ya belava bû. Wextê tu weqaîa de belava bû teqrîben hikme yasayê werdigirtin. Hikme yasayê werdigirtin. Ev rênmayê te hindek yanî pêgir ku zawabitê tê de heyn bo dezgehê ragihandinê. Pêdiviya dezgehê ragihandinê dîman zawabitê te hev çin yanî. Eger pêşêlkarî kir ev zawabitê te pêşêl kirin hingê me mafê hey em heta hindek sizayê tê de tehdîd kirîne. Wela hindek ji wana bi teknîkî ve girêdayîne eger Cîhazê tu net mazbît bin, eger filter nebite ser cîhazî, eger ji parê xwe zêdetir kar biketin. Eva hemiya uqubeyê hene, yani sizayê rênma de tehdîd kirîne sizwan. Heger moleta xwe nî nekir meselen, eger bê molet kar kir, evan hemiya sizayê tê de hene. Û me birgeke heye taybet layê yê tu şê bêjî adabê pîşeyî an nerîtê civakî û babetê yasayî ev ê tê de hene. Hindek rênmayê tê de hene ku dezgehê ragihandinê naçe Bo nimûne ser mesen regezperestiya unsurî ya dînî naçe bitin hestê kesekê birîndar kitin, naçe bitin bihayê civakî bişkênitin, naçe enî ev hemî yê tê de heyn. Bes bi rastî li vêrê lawazî ew e ku em wek rêveberiyeke hikûmî em ne cîhetekê rêqabî ne. Yani me wek qanûnen me mafê rêqabê nîne. Yani çiku em dezgehekê tenfîzî ne bi rastî. Dezgehê tenfîzî cuda ji dezgehê rêqabî. Dezgehê rêqabî wek Encûmenê Parêzgehê dişêt wek dezgeheke rêqabî ye. Parlemanê Kurdistanê jî dezgeheke rêqabî ye. Dezgehê ragihandinê bi giştî yanî çavdêr û ew şên mutaba wê çend dikin. Bes eger hat û yanî em bêjîn keysekê di vî biyavî de peyda bû dezgehekî ji dezgehê ragihandinê hindek binevan binema pêşêl kirin hingê eger êk hebe terîka qeziyê bikitin em xwe tehrîka qeziyê ehtimala neşin bikin çünkü em ne cihetekî rîqabî ne em şên bes eger gazindek bi me hat em hingê piştevanîn gel wî mumkin e em harîkariya wî gel mehkemê em harîkar bîn ku şên yanî ev rênmayê te bêne bicihînanê ji mehkemê ve bes bi rastî yanî kak Bilbil yanî heke ruxsat bitin êk deqe me li vêrê lawaziyeka hişyariya yasayî heye bi rastî. Xelkê me gelek caran nizantin mafê wî çi ye an mafê xwe yanî dest jê berdete bi sanahî yanî ne ji rij de ser. Mismanê viya bîtin bo hat bîte diyarkirin heta bizanît ka mafê wî çi axir heke kesê bo diyar nekirî wan çawa Bêguman ev jî yanî her dîsa be bo rolê dezgehê ragihandinê zivire dezgehê ragihandinê şên roleke mezin vê de bigirin dezgehê civakê medenî rêkxerawet NGO şên rolekê baş bigirin heta hizb bi xwe bi rêka rêkxistinê xwe Dezgehê hikûmî diçin hemî bi rêka perwerdê bi rêka yanî ewqafê wan hemiya ev we'ya peyda bidin ev hişyariya di nav xelkê de peyda bidin xelkek bizan tu mafê wî çi ye wextê sibayê êkî hestê wî birîndar kir bizane di çawa çi dîfa'ê vê birîndariya hesta xwe kirin di çawa mafê xwe zivin di çawa ê te qerebû kirin ev birîndarkirina hestê wî. Zor baş em dê vê peywendiyê wergirîn paşî vegerine temamiya bernameyê. Kak Mihemed êvar baş. Baş kak Bulbul. Serçavê min kak Mihemed. Wala kak Bulbul. Kak Bulbul. Belê belê. Rageyandinî azad nîya, nîna. Belê. Rageyandinî azad nîna. Dibê ser be hîzib bî. Êta ew biradere eger ser be hîzib nebê daynanên. Êta hîzib çî devê? Êta Şehîd Widad, rojnamenûs. Ta çiyan kir lo Şehîd Widad? Belê. Yanî ewane deyanê birên bijî Kak Hukmat, bijî Kak Mesûd, bijî Kak Nêçîr, bijî Kak filan kes, ew ha rageyandine de ye. Rageyandinî mafsawtiyan de ye. Bi rageyandî azad yan nayê ka bira azad bî, Kak Mihemed mustaqîl me bî. nevêt em navê kesê bînîn û bijît filan û ew tiştekî cuda ye. Bes babetê me ser ragihandinê ye li Dihokê. Ê Yanî eger te rageyandin ew ye gazindek. kaka, rageyandin ew ye. Belê, li Dihokê ragihandin ev e ku bêjîtin filan kesê baş e filan kesê xirab e. Bes karê mamostay wê wî babetî ve nîne kak Mihemed heqet karê mamostay pendê ve nîne dezgahê ragihandinê çi bijî tenê ev e dezgehekin em bêjîn ku bîtin xwe çavdêrî jî nîne hindek karê dwa rêvebin wek û îcazê denê bes karê serekiyê rêveberiyê. Zor zor supas bo te kak Mihemed. Tenê ya min viyay ez pisyarê bêyîne cenabê te jî ya ji kak Mihemedî piştevanîkirina rojnamevana bû. Yanî filan kes hate tîrorkirin, filan kes hate em bêjîn êşandin, mafê wî hate pêşêlkirin û dibî dizanî jî ka çi mafê wî ye heta dîmayê. Hîn xûlvana jî dikene xwedaniyan ne yan em dibêjîn sendîka me ye bila sendîka biçîtin çareseriyê bo halê wî bînît. Belê, bêguman ev em wek rêveberiya ragihandinê ku texesusa me, şarezayê me ragihandine, em piştevan û harîkar û asankarîn jî bo karê rojnamevan. Hîn piştevan in, hîn neşên bêjinê were ev pêşêlkariye beramber te hate kirin yan te ev pêşêlkariye kir. Ne heke wî pêşêlkarî kir tu wan rên ma de bitin evêt min heyîn ez ê şêm hîngî min mafê heye ez dîvçûnê bo bikim. Heta vê gavê hewe rojnamevanek îne wextê we got bî pêşêlkariye kir bît hewe got bîtê we ev pêşêlkariya kirî. Hindî ez çûyim nexêr tiştê wisa rî neda ji eger berî min tiştê wisa çêbitin ez nizanim. Yanî çi rojnamevana pêşêlkarî li Dihokê nekiriye? Yanî nabêjim me te nekiriye. Ez nabêjim me te nekiriye. Ez nabêjim me te nekiriye. Mumkin e biketin. Bes ne şert e ew ew pêşêlkariya gehişt bite min ez pê agedar bibim an tişte skala hat bite nivîsînê an gazinde hat bite kirinê an bibite bibite keysek bibite keysek. Enê rastî min êkiş projet min e em min îne dest pêşkêşim bi wezaretê bes min şiyanêt min mehdûd in. Ez ger rêveberiyê jî axiftîm ku ev şêm yanî cure însatekê an cure wekî bijin çavdêriyekê bo naveroka va dezgeha ez bikim bes şiyanêt me mehdûd in ji layê şiyanêt beşerî û şiyanêt madî jî ve. Bes ev proje min de ye her wextekê delî ve hebû ez li ser şol kim. Çawa însatê yanî dîvçûna rojane ya pexşî ya bernama ya rojnamevana dîvçûna rojane. Sehkimê ka min çend radyo televîzyon hene dê hind şexsa înim bi xwe hind kesa de înim de her kesekê ji va teklîf kin dîvçûna vê televîzyonê kin bo mawê heftiyekê bo min dîvçûna vê televîzyonê biketin. Çimkî di heftiyekê de bara bitir dubare dibin bernameyê heftine û ewxir û raporteka tefsîlî bo min ser binivîsitin ez teqrîben Aşna bibim bi naveroka bernameyê di vê vî dezgehî û ez bêm ta radekî berawird kim gel wan rênma Heta vê gavê ev tişt nehatiye kirin. Mezintirîn xala lawaziyê nîne ev e mamosta yanî. Xaniya ji me ve ev tişt her rojane yê heyî. Ne vija manê ev xwe yanî heke tu biçî rênma de û tu biçî babetê îdarî de ev ne êkiş erkê rêveberiya min e wek îdarî ez bikim. Çunkî di rêveberiya me rêveberiyeke îdarî ye. Îdarî yan ev ne erkê min e ez bikim. Heke ez bikim jî ev bi tenê Yani tu çê bijî dahênaneke ji dev xwe ez bikim an tiştekê zêde ser karê xwe ez bikim. Heke tu bêy bi rastî yanî em înkar nakîn me lawaziyat babetê yê mîkanizma û van babetê Rêk û pêkkirinê de hey. Me heyt me layê rêkxistinê, layê planê û nexşa me ev hey. Êno ke min meselen nexşekê planeka taybet bo 2017 bo rêberiyê xirê dane ya tefsîlî dabeşkirî ser roja, ser heftiya, ser heyva û min bo fermanbarê jî xwe re eras kirî em ê li dîv çîn û ew êk ji wana şat û dîme kirî ji wana bû yanî. Mical vêrê me rastî hinde car mînitin bo rêveberî û zîrekatiya berpirsê tu yê beşa wana ta ew ta çi rade ew yê zîreke pişê dixwe hindek mekanizma dahêne tu pişê dixwe hindek plana bidane tu eger ew yê xemxor nebe tu bi rastî hema dê karekê rûtînî encam ditin yê rojane ku bi tenê borandina demî ye û borandina ya muameletê tiyê yê klasîkî ye û rûtîneke zêdetir nabe te Zor can. Dê va her du peywendiya wergirîn birader serhêlêne. Kak Edrîs êvar baş. Êvar baş tu kak Nûr dest xweşê te. Serçavên min. Elhamdulillah xêrat me seyde jî dikin. Zor zor spas. Bo vî tu ekî te dest pê jî gotî seyde bilbil. Ma miştî ka zanî ku rêveberiya ka hêt me ve ragihandin. Belê. Yani em zon me bînadê kevte kiriyo. Tabii seyde Edrîs on ez nasim ekê warê tenduristî de anî kat. Can zor wekê destxweşî lê dikin û pîrozbahî dikin ku ya rêveberê ragihandinê. Belê. Em Ragihandina ew koma dezgehekî yê hikmetê ye. Bes ragihandina hikmetê yani ekî bijin sifir e. Ne radyoyeke yê hikmetê, ne televîzyoneke hikmetê, ne govareke hikmetê wek şeyekî giştî ya heyvana em nabînin yani li vê dihokê wekî biradeyê me yeke gotiye sed sed sedê hemî tiştê me hizbî ye. Vê canaza ka Seyîdê Îdrîs dê yani kontrolê çawa li ser van dezgehê ragihandinê ketin heke ser pêşkêkê biketin. Aya kitêb çapa kitêba yanî bêyî rezamendiya wî çap kitêb têne çapkirin an jî an dezgehekê yê mîdyayê radyoyê televîzyonê vebîtin bê wî yanî bê vê raberê vê rêveberiyê tête kirin. An jî ke heke yek serpêçekê bike siza siza heye û çi new'ê sizayê ye yanî pexşeke televîzyonê wekî wî seydeya amaje pê kirî meselen Barê teasubê û tundûtîjî meselen berbelavketin ajawekê nav xelkekî de berbelavketin Belê. ya dezgehê de zaten. Belê zor zor spas bo te kak Idrîs. Kak Maher êvar baş. Kak Maher keke. Selam aleykum. Aleykum esselam û rehmetullah ser çavê min. Bira xêra nav mêwanê hin got ke. Zor zor spas. Kerem ke kak Maher. Destxweşiya jî li bernameyê hin got ke em bernameyekî zorî can e. Bes min pîçer rexne ya ragihandina hemiya heye pîçer rexne min a lê hey. Serçavê min fermo. Teqrîben hinde tiştê tey hinde tiştê tey ke qabilî ragihandinê nîne ser şaşê televîzyona mena di nabeyna kobîna de hinde tiştê tey nihînî ne. Belê rast. Her wekî dinyayê dinyayê jî hemû tiştê xwe nadene ragihandinê heta dijminê mirov îstîfadeyê lê diket. Rast e wisa. Ya dî jî hingo heta nûke yasayek ne derêxistiye ew yasaya rêgiriyê li ew ragihandinê bigirîtin ku ya zarbê li miletê Kurd bide bête cizakirin anê ew ragihandin bête qepatkirin çend çend wextekî û sipasiyan got dikim. Zor zor sipas bo te Mamosta Maher. Kak Idrîsî behsê hindê kir yanî hîn dezgahekî hikûmî ne û we çi tiştekî hikûmî nîne ku hîn serperiştiya lê bikin. Ku ew ê hîn serperiş yan hîn çavdêrî yan hîn dîvçûnê lê dikin hemî hizbî ne, kesokî ne, yên kompaniya ne û heta dîma. Hîn dê çawa şên kontrola va ciha kin madem hewe çi bar tê de ne bîtin. Belê. Me gotî kanê ragihandina hikûmî ne. Belê me got. Bes hîn pisyar ew e hîn dê çawa kontrola evên dî kin madem hewe bar tê de nîne. Ne, manê mewzû ne me bar tê de nîne rast e. Me bi xwe wek dezgeh nîne nîne retê hikûmetê bikin. Bes hikûmet Serperişt e bo vê ragihandinê xirê. Ragihandin naçe bidin bê serperiştî hikûmetê bête kirinê. Vija hizb bikitin, kompaniyek bikitin, rêveberiyek bikitin, kesekî dezgeheke bitin. Me dezgehê kesekî yê pêşkêşkirî bo moletê hêşta moleta wî nehatiye bes wek kesek wek kes daxwaza vekirina televîzyonekî ya kirî. Ev hemî her dê hebin. Bes çi ye ya muhîm e filterê me raborin. Bê filterê me neçin. Me filter li ser hebitin. Em bên Evî dezgehê hevja çi hizbê be çi hikûmê be çi kir taybet bidin dîf war rên mabşit ew rên mayet meheyn da ne bibite bêserî û fawza çi bibtin çiko heker çû rên ma û rêkxistina vê çendî jî nebitin rastî dibite bêserî vî haletî dê fawza çi bitin dê herêkê wekî xwe kitin dibêja teradê to çine navek da frekvensî û şapolê to dibite bi arîşe bû me çi bit û ev ev tişte hindekê hey jî em çi teradê çareser kîn bes herî hey bes ya giring ew e em yanî serperiştîn ser van dezgehê te û em yanî tiştê me mafê hey em heger gazinde jî bikîn rexnê lê bigirîn heger hat û muxalefe kir ev muxalefe çi ya teknîkî be çi ya îdarî be çi ya naverokê bitin bes bi rastî yanî me vêt me nevêt kak bilbil min piştî ez hatîm yanî min rêveberê radyo televîzyona hemiya kom kirin min kombîneke digel kir. Pê xweş bûn vê kombînê got em hez kên me wisa hebit û em zanîn me mudîrekî heye û me rêveberiyeke heye û me yanî tiştekî heye me pêk ve girê dite. Bo nimûne ew çalakiya duyemekê roja sakinîna roja cîhanî ya radyoya yekemîn car bû ev helkefte te sakinê radyo pêk ve kom dibin. Yanî min hemî kom kirin pêk ve û min ez gel axaftim min gotî ez hez kim me hemî haş êko do hebitin. Rast e hindekê hizban in, hind kompanya hindekê darin bes me xalit hevpişkê heyin me netewetî hey me nîştîmanperweriya hey me xebata dijî tîrorê hey me avakirina civakiya hey me ev hemiyê teyn ev muşterekat in ser vana muşterek bîn gelê ku do harîkar bîn gelê ku do bes bi rastî ez bêjme te ez înkar nakim mumkin e hesasiyatê hizbî hebin navê nava dezgeha de bes hindîş me bêt em bibîne pireke navê nava dezgeha de hemiya bigehîne yek û bigehîne hikûmetê jî pêk ve ev ev pêk ve girêdana me hemiya bo xizmetê betin bo hindê bitin ku em kêmasiya nehêlîn an em bijîn kêm bikin û em xizmeteke baştir pêşkêş bikin. Zêdebarî ku heta me nexşekê heye û me hindeke encam da jî dê temam bikin. Seredanê meydanî me tên bo dezgeha taban dêne defa jî me hemî erdayê danay. Me hindeke dest bikin em çûne Akilê, me çûne Amêdiyê, em çûne Zaxo, Duhokê jî em çûne hinde dezgeha hindekê dimayîn. Seredaneke meydanî bo hemî dezgeha bên gel rêveberên nexwarê digel fermanbera wisa giştî sehîne dezgehê wana çi arîşe hene, çawa bi rêve çetin karê we. Yanî da ew jî hez bikin wana jî bilfêl rêveberî heye û serperiştekê heye. Zor can. Kak Idrîs behsê xalekê diketin bîştin heger bêyî hewe çap hate kirin hewe çi maf li ser wî heye hîn şên çawa em bêjîn serederiyê digel wî kesî bikin ew ê bêyî hewe çapê diket çimku madem hewe pare nîne ma xwedan dê kî veçî dê bixwe sekete rêkekî. Belê bije eva mesela çapê yanî mesela dana destûriyê bo çapê serp me venîne ew rêveberiyeke de bêjin rêveberiya giştiya pertokxana Belê. Wezareta Rewşenbîrî ku rêveberiyê gal Duhokê rêveberiya Pertûkxanê di parêzgeha Duhokê heye ku nûker Pertûkxana Bedirxanî ye kak Îsmaîl Tarjangir midîrê wê ye. Her êkê vê pertûkekê çap biketin dê çit wêrê moletê wergiritin bo çapkirina pertûkê. Ew çikî merceê dana jimara spardinê. Jimara spardinê ew dit û ew rezamendiyê dit bo çapkirina pertûkê. Me wek rêveberiya çapkirinê ew em xwe li berhemê bikîne xwedan heke me şiyan hebin. Berhemê di nivê sera xwe lê bikîne xwedan. Û kesekî hey kes neşê kes nîne bûyî kitêbayî çap biket em ya xwe zehmet dayî tiştekê nivêsayî tiştekê wergêrayî bes ewî şiyan nînin çap biketin em bo çap bikîn wek hikmet bibîne harîkar bûyî ku ewî ronahiyê bibînin bikevite ber destê xwendevana xwendeva jê bêbar nebin û faydeyê jê bikin bes ji ber vî wezî ew jî nû kenayê te kirin te rastî bikin. Bes nîne kesek bêje wê pirtûkekê çap kitin bê jimara spardinê wergirtin. Her yekê bê jimara spardinê çap Tenê jimarê dê wergirîte. Ji wergirîte ew wextê jimarê wergirt wan hindek rênmayê heyn ew li dîv çin kanê ser çasas ew ew jimara spardinê din ew babeteke ser wê rêveberiyê ve ye. Her kak Idrîs û kak Mahir her behsê hindê kin yanî bêjin fere hindek siza hebin hindek em bêjîn helwîst hebin beramber wa ragihandine ewên ku serpêçiya dikin bêjin heta vê gavê Çi siza me nedîtîne û çi helwîst jî me nedîtîne ji hewe ku hîn wergirin ser hindek serpêçiya, çimku dijmin li wa belku mifay jê wergî hindek tişt dê hêne diyarkirin dê mifay jê wergirin cenabê te ronkirin da ser vê em bêjîn ka heta çi rade hewe heq pê ve heye. Belê, kak Îdrîsî tiştekî dî jî got ez bêjim behsê eger radyo yan televîzyonek bê molet kar bikirin ka mesela hinde çi kirin derheqa we de. Bêguman yanî hîç radyoyek televîzyonek bêyî me naçêbitin pexşê xwe dest pê bikitin bêyî bê dev me pêşkêş bikitin moleta xwe wergirtin. Sebaret ev xala kak Mahirî ve hezkirî bi rastî me jî ev gazinde hebûn. Bes gazinde bi tenê helwîst hewe nebû. Ne hat piştî hingê hat yanî me li Wezîra Rewşenbîrî me agedar kir me gotî babo ev tiştê tê te kirinê ev romalkirina şerî dezgehê ragihandinê ve ne bi rengekî pîşeyî ye xizmeta dijminê dikitin xizmeta DAIŞ'ê dikitin. Wezareta Rewşenbîrî komeka rênmaya virê kirin, me li ser dezgehê ragihandinê hemiya giştandin, me bo hemiya virê kir ku pêgiriyê van rênma bikin, rênmayê rûmalkirina ya ya berokê şerî bi vî rengî bin kes serpêçiya van rênmayê te nekitin. Piştî ew rênma hatîn baştir lê hat, nûke bi em hemî zanîn baştir e ji berî Piştî kengî mamosta piştî destpêkirina operasyonan kontrolkirina mîsel berî hingî yê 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 lê day lê day yê birî birî yê revî revî yê wekî yanî hemî tişt çêbûn hemî têkeliyek bûn. Weye weye yanî hinde cara bi rastî li virê arîşe arîşa merceî me ye heye. Yanî tu merceekê wisa te nîne ku tu bi şêyî yanî evan babeta hemiya bi xwe ve bigiritin. Hinde cara jî rastî dabeşkirina desthilata nav mercea de arîşe tê de heye. Bo nimûne mesela nûke govar û rojname ser bi sendîkayê ve ne. Ev xwe sendîka heke tu bêyî heqîqetê sendîka dezgehekê medenî ye ne dezgehekê hikûmî ye. Naçe bi dezgehê medenî moletê bidit. Hikûmet de moletê biditin. Ê gavê rojnameyek yan govarekê derbên. Bê sendîka rezamendiyê bi ser. Bê sendîka Zor baş. Yanî dezgeheke yê medenî yan em bijîn sendîka yanî sendîkayeka pîşeyî ye. Zor baş e. Ser çi binema hîn dê bêjine felan dezgayî ve be ve tu dê bîye televzyonek alokalê yan ya em bêjîn esmanî yan radyonekê ve be ve belê çinku mercên te bû me înay eve gelek durist in û eve digel wê wê saxletî ne ew e ku li def me hî wekû hikûmet. Em dê bersiva vê ji cenabê te wergirîn piştî em li navbirê divegerîn. Gel me bin bîneran piştî navbirê temamiya êvara badînan e. شوف بۆ هەمووان. چێشتەکانمان چەند خۆشتر و بەتامتر بێ قاپ و قاچاخەکان چەورتر دەبێت. پاککەرەوەی شوف بە کەفێکی زۆر و خەست بە ڕێژەی ئاوێکی کەم قاپ و قاچاخەکان خاوێن و ڕەونەقدارتر دەکات. چەوری زۆر بە ئاسانی پاک دەکاتەوە و بۆنی خواردن لەسەر قاپ و قاچاخەکان ناهێڵێت. پاککەرەوەی شوف بە شەش بۆنی جۆراوجۆر. تمامیە ئێڤارە بادینانە. مامۆستا مە گوتی سەر چ بنەما هیندی مولە دەنە دەزگای ڕاگەهاندنێک و کارێ خۆ بکەتن ئەبەل دیفا مەرج وا سەخلەتە ئەوێن حکوومەتێ بۆ دانای. بەلێ هەر ئێکێ ڤێتن مولەتەکێ وەرگرتن بۆ رادیۆ یان تەلەفزیۆنەکێ دێتە دەفمە لەس پێکێ ئەم دێ ڕێنما بووی بەحس کین ئەڤ ڕێنما تو دێنی دەزگایەتە فەنیەکە بدەن محامیتە هەبتن یعنی مەسائلت ئیداری خرا دێ بێژنێ مەسەلا مستم سکاتە و خرا و ڕێنمای دیژ خرا دێ بۆ شەرح کین کو ئەوە کە دەزگای ڤەکیش بێتی التزام بان ڕێنمایە خرا بکی و پشتینگی ئەم دێ معاملەتای ڤرێکین بۆ وەزارەتێ. وەزارەتە ڕۆشنبیری ڤرێکتە وەزارەتە ناوخۆ چت مو یعنی ڕەزامەندیە دەزگایەت ئەمنی وەرگرت بەری هەمیە ڕەزامەندیە دەزگایەت ئەمنی بەری خرا وەرگرتن بشت چت ناوخۆ ڤرێکتنە ئاسایی شێ و مولەتە ئەمنی چکو نە هەر کەسێکی بێتە مۆ بە دەزگایەکی ڤەکەتن بەلکی مرۆڤەکە یعنی ئەم ژ پشت ڕاست نینین ڤێت ڕەزامەندیە دەزگایەت ئەمنی وەرگرتن پشتی دەزگایەت ئەمنی ڕەزامەندیە دن وەزارەتە ناوخۆ بجن مە لارێنینەش لای ئەمنی ڤە شنیکا ئەم دێ ڤڕێکینە وەزارەتا گەهاندنێ بۆ مەسەلا شەپۆلێ و فرێکوەنسیەکی بۆی تەحدید کردن دا تەسیرێ لە دی نەکردن تەشویشی سەر کەسێکی دی نەکردن تەرە دەکا مناسبی بجا کەرە و کەناڵێکی لۆکالی بتن مەسەلەن سەر ئاستێ باجێڕێکی بتن دێ سعی کردە وی باجێری کا چ مەسەلەن تەرە دتە یا خالی دو دتێک و تەسیرێ لە دی نەکردن پشتی ئەو ژی خلاص دێ دەفمە دێ ڕسوماتە دەتمە ڕسومات ژی ئەم ژێر دەتگرن ڕسوماتێت دانا مولەتێ و پشتینگێ ساڵانە ژیک ڕسوماتێت نیکردنا مولەتێ بێت بدەتن و ما ئاری شەکل ڤێری جای پراستی یعنی دەزگەیت ڕاگەهاندنی ڕسوماتە یعنی نادن پشتی ئەف قەیرانە پەیدا بووی. بەس بێژن هەوە ئەو ڕسومات ژی زێدە کرینە و هین چەندێ وەرگرن چ بوو تەلەفزیونەکە ئاسمانی بیتن یان ژیا بوو ناوخۆیی بیتن یان ژی بوو ڕادیونی بیتن و بوو زێدە بوون ئەڤە. بەلێ ئەو زێدە بوون قەیران ئاخر ڤیە بابا هاوری کرد بووە. ئەو زێدە بوون ژی من بێت ئەس دەزگەیت ڕاگەهاندنی خڕ ئاگەدار بکەم کو مە ڕاو مە کار پێ نەکرد ئەو زێدە بوونە. مە هەر سێ رێڤەبەریە سەر ئاستێ هەرێما کوردستانی سلێمانی هەولێر و دهۆکێ مە گوت ئەم ڕێن ما ئەم پێگیریە بێ زێدەکردنێ ناکەین ژبەر دوو ئەگەرا ئێک یعنی ئەوە نە بابەتەکێ یاساییە یا دوێ پەرلەمانی یعنی پەسەند نەکرێ پەرلەمانی ڕاستیایە بە ساڵێکە پترە و زانی و الوقای عێژیک ئەف تعدیلە بەڵاوە نەبووە ئەو خۆ ڕێنمانە ڕێنما شنکە تو بێ ڕاست ڤەکی تو زێدەکی مە پێگیری پێ ناکرێ ئەم گەل وتش متفق بن کو ده هەر دیفیت بەرێ چین نوکە بوون من هەکە ئێبگە تەلەڤزیۆنەکە لۆکالی ڤەکەتن تەلەڤزیۆنە لۆکالی جارا ئێکێ دێ 10 ملیۆنا دت بۆ وەرگرتنا مۆلەتێ و ساڵانە ڕوبع ڤی مەبلەغی بۆ نیکونێ دێت 2 ملیۆن و نیوە ساڵانە. ڕادیۆ نیڤەکەوەیە. 5 milyona cara ewlî dê dit bo vekirina radyo wergirtina moletê û salane milyonek û rub'eka bo nîkirina wê dê ditin. Kenalê esmanî 40 milyon in, 40 milyona dê dit ew cara ewlî wextê vediketin moletê wergirit salane 10 milyonek û rub'î meblexî ye bo nîkirinê dê ditin. Ev e bêguman yanî ev ev pare beramber çi ye kak Bilbil? Ihtimal ek biştim beramber çi ye? Belê belê. Beramber beramber hecizkirina şepolekê ye bo wî it fezayê de. Çike ev ev yanî frequency space ku dibêjin ev teyf tereddudî ev frequency space ev teyf tereddudî ev mewcatê te ev e milkeke giştî ye. Naçe bi keseke bi keyfa xwe bêt serederiyê tê de biketin. Ew wekî samaneke niştîmanî û neteweyî ye. Ka çawa av û gaz û ev e samaneke neteweyî ne. Ew frequency space jî samaneke yê niştîmanî neteweyî ye. Girêdayî vê axê ye, girêdayî vî welatî ye. Naçe herêke bi keyfa xwe bê serederiyê tu wê wê rê da biketin. Vê rezamendiya layênê peywendîdar bitin da têkel nebin hemî. Mija beramber hicza wê spaceê, wê wê teredudê dê tiştekî ditin. Dê tiştekî beramber wî meblexî ev meblexe beramber hindê ye. Dane herêk bê tu bi keyfa xwe sibayî erdekî his kit û vija tesîrê li teşwîşê ser hemiya jî biketin û her tiştekî wî divê pexş ketin jî. Ew tişte vê çavdêriya hikmetê bikin û beramber beramberekî bidit hikmetê çimkî hikmet ya çavdêriya vî vî tayfê teredud. Zor can. Em dê vê peywendiyê jî wergirîn mamosta. Kak Mêvan êvar baş. Kak Mêvan êvar baş. Elo kak Bilbil êvar baş. Baştir ser çavê min bira. Ezîzî başî giyan wez'ê te. Memnûnê te me zor supas bira. Memnûn. Xêra di mamosta Idrîsî dikeyn. Zor zor supas hevalê berêz. Ezîzî kak Bilbil. Kak Bilbil min pêşniyarek heye bo mamosta Idrîsî. Ser çavê min. Ezîzê birayê xwe sebaret van helqê dublaçkirî hevê dinike têne pexşkirin li televizyona û li van dezgehê ragihandinê. Belê. Min divê deme min divê dibêjim ku mamosta Idrîs ronkirinekê bide ser vê pêşniyara min erê vê gavkê kes hindî miletê Kurd yê zengîn nîn ev çi tiştî filiklorê xwe. Rast e. Bo nimûne her welatekê bi tiştekê navdar e. Vêca aya miletê Kurd jî florê xwe yê navdar e û yê zengîn e. Ekîd e. Erê ev parên li van helqên dublaçkirî têne mezaxtin ku ji mê hezara da dolar lê têne mezaxtin ew pare li tene ekterê di xwe meselen çi ekterê di komêdî bin çi ekterê di sînemayî bin dîtina min dê gelek tiştekê cantir bin di vê gavkê mirovî guhdariya Tiştekî xwe biketin yê mirovî bi xwe bîtin çêtir e mirov guhdariya tiştekî biyanî biketin. Rast e. Zor cana, zor zor supas bû te kak Mêvan. Memnûnê te me. Evet bît gazin de hemiya bît bes cenabê te dibîştin min elaqet pê veyne çimka ve televizyona tiştekî baş e. Bes ez dê rehekî dî ragehme te ku te elaqeta pê vey. Te gotî heker xelkek bêtin skalayê yan gazindê ser dezgahekî ragehandinê biketin em dê piştevanî bîn û dê harîkar bîn. Xelk hemî evrûk heya gazindal va zincîrên wergêrayê diketin. Ne perwerde wekî perwerdê nîşa xelkê me da. Ne axiftinek rêk û pêk nîşa xelkê me da. Ne rabîn û rûniştinek nîşa xelkê me da. Yanî wekir xêzan berêk çûn Cenabê te heta vê gavê heker agehdarî vê çendê nebîtin yanî îlla xelkek bêtin skalayê ser biket yanî em hemiyê dibînîn. Daî naket evî xelkek bê dîvçûnê biket bo çi ewe dîvçûn nekiriye. Me girtî vî miletî xirê skala ser televizyona me kir ku filan zincîrê tîn te xwarê û naguncî diger civakê me. Belê. Rastî kak Bilbilê ne babetekê gelekê kîr û dîr û dirêj e. Yanî vê yanî Bes destê hewe jî da kurt dibît. Belê. Yanî babetê evan yanî zincîrê dublaçkirî yanî gelek rûyê aboriyê tê de heye, yê ragihandinê tê de heye, yê bazariyê tê de heye, yê rewşenbîriyê tê de heye, ew ew kateşkîş zimanî wergêraye rewşenbîriya wî zimanî belavet bidin nav me de, rewşenbîriya wî welatî belavet nav me de. Cihê daxê ye me yanî dezgehê berhemînana dramayê yê hunerî me nînin rastî yê ast. Yê li ast ku bişê yanî min wê rojê li gel hindeka behs kir gotî noke heke bes em dîne dilê xwe ma bên mêjûwa rizgarîxwaziya Kurdî û qurbanîdanê di Kurda em bên bikîne zincîre heta mirinê xilas nabit ev zincîre heta mirinê xilas nabitin tu bê ew bes ew nexweşiyê derdesêrê bi serê miletê me hatîn bes cihê daxê ye me dezgehek nîne xwe li va tişta bikite xudan bêguman ev ev yanî zincîrê dublaçkirî Rûyekê yasayiyê tê de heye wextê êk tê dublaj dikit û vêtî ji kompaniyê ruxsetê wergirt ew kompaniya jê wergirtî û mafê tu ev babetekê yasayî ye em gerek naşîne nav de. Bes me rênmayê tayn û berî çend rojeke nivîsareke bo me hatî zincîreke ji val Hewlêrê hatiye rawestandin. Ya hatiye rawestandin skala ser hatiye kirin û skala ya xwarî ew zincîre hatiye rawestandin dublajkirina ya rawestayî pexşkirina wê jî ya rawestayî li Hewlêrê. Li vêrê jî heger zincîreke ji vana em bibînin yanî bilfiil em bêjîn bihayê civakî lawaz diketin, xêzanê ji berê dibetin, kartêkirinê li qiyemê me yet yet civakê me yet ayînî bin yet neteweyî bin yet mirovayetî bin biketin. Yanî bêguman bêt em hemî xwe lê bikîne xwedan. Boçî hewe xwe lê nekiriye xwedan? Yanî hewe nedîtî ne mamosta yanî hindek zincîreyê teyîn bawer bike kirêtirîn tiştê tê de. Destpêkê min gote te ew. Mirov bi tenê sehketê mirov şerm ji xwe dike. Tenê bî xurfeka çar dîwar. Yanî wek wek canibê îdarî em ne erkê me ye. Min destpêkê got wek canibê îdarî em ne erkê me. Bes te got yekerêkê skala kir em ê ne dezgehekê çavdêriyê û rîqabî ne. Hekerêkê skala kir hîn dê eger skala kitin em dê boyî yanî êxîne rûyê qanûnî de û dê piştevaniyekê ji layê qanûnî ve. Bes li vêrê yanî me tiştekê dî heye lawaz heq ew ew xwe lê bikite xwedan me dawakarê giştî heye. Dawakarê giştî nînerê xelkê ye. Yanî axiftinkerê bi navê xelkê ye. Heke dawakarê giştî bi dite dilê xwe tişê pêş xelkê xirê ve şikayetê li va dezgeha bikitin û bikêşte mehkemê û eger serpêçiya yasa û rênma bitin tişê rawestîne wê zincîrê. Bes me eve jî li def me ya lawaza bi rastî. Rîqaba ya ya dezgehet rîqabî bi giştî li def me lawaz. Zor can. Dîmahîk peywendî dê wergirim. Belê. Kak Mihemed êvar baş. Kak Mihemed fermû bira. Kak Mihemed heke kerem. Keko êvara te û êvara mêvana te û kanala te jî baş û bi xêr û xweşî bî te. Bi rastî her lê çende jî bi direngî ve min temaşeyê bernameyê we kir lê cihê dilxweşhaliyê bûm bi rastî jî ez şiyam Pêwendiyê bi we bikem û bi xêratina mêvanê we bare jî dikem. Îvo sebaret evan deramit evê di biyanî. Belê. Yanî tiştekî gelekî seyr e. Erê gelo ma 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 ke wek em kurd erê gelo ma kulturê me diguncit gel kulturê evê ev deramit diblaj dikene tirkî ne û kavane erebî ne û evê di biyanî bi rastî jî naguncit li gel kulturê me kurda bi rastî jî ev derame Gelek kêşa bo komelgehê me bi giştî yanî bi rastî jî bi giştî dirêj dike gelek xelk te min dît li dinyayê de mirov tiştê baş bi xwe wegirîtin lê mixabin ke wek em miletê kurd em tiştê xirab ji van deran wegirin bi rastî jî eger ev televîzyone yanî dîvçonek hebît çavdêriyek hebîtin gelo Ev ne kulturê me ye, ev naguncit gel kulturê me, bi rastî jî tiştekî gelekî seyr e. Ez xwe gelek caran enî gelek xembar dibim, ez pîvan deram û piyanî bînim û tim maleka çûmit mêvanî bi cihekî jî hemî pêk vedin temaşe ker. Ê baş e babo ev e ser babetekî ye, ev e ser qeziyekê ye, ev e ser netewekê ye, babo em jî te seh keîne. Yanî bi rastî jî hindek tiştê seyr Ti nîşa xelkekî teng yanî mixabin ev ev tişte naguncin gel kulturê me kurdan bi rastî jî ez hêvî dikem ez hêvî dikem ke bi rêya zona Behdînan Sad bi rastî jî dengê me bigihîne wan berpirsan bi rastî jî bila van deramê piyanî neyne ser şaşê televizyona em ne PTV vî kulturî ne fîlmê wana û çîrokê di wana Kak Mihemed memnûnê te me demê min hind hebû zor zor spas. Kak Mihemedî jî heman gazinde û bît gelek kêm zêdekê neke ser kurtî kurt zêdekê ser. Me li ber ew em ne dezgehekî riqabî ne bes me plana xwe da dana ku em hevahengiyê gel dezgehê riqabî bikîn. Me dana gel gel encûmenê parêzgehê gel parlemanê gel va dezgeha em me hemahengiyek hebidin eqele û em bibîne pirek nabeyna we û xelkê de. Zor baş. Mamosta, cenabê te gelek behsê hindê kir ku duhî hewe çalakiyek kiriye. Belê. Ez jî dibêjime cenabê te, gazinde li ser hewe gehiştiye me. Belê. Piştî pexişkirina wê çalakiyê li Badînan 100 dibîtin gelek cihên dî. Belê. Hewe gotî, em dê sê radyoya xelat kin ku pila êkê ne eve ew in yên xizmet kirî. Belê. Xelkek gazindê diket, kanê ew ên xizmet kirî wextê çiyayî? Kê ev rûke durist kir? Boçî ew hatine ji bîr kirin? Me êzge hebûn, dibûn, ewa herdu êzge dengê xelkî gehand. Ser pişta, em bêjîn ajala karê xwe kiriye. Ji pişmakî hatiye şehîd kirin. Berze bûe heta vê gavê ku peyveke azadiyê gotî. Boçî we ew kes û ew dezgeh ji bîr kirin? We yê piştî sala noto êkê kirine pile êk. Belê. Carê li destpêkê kekê Bilbil ev e bo cara yekê ev roje tê te saxkirin û bo cara yekê xelkekê zanit rojeke heye ku roja cîhanî ya radyoyê ye. Yeke rosa bî dê bîte roja dî. Yanî ev şnîka midîrê radyoyê nidizanî ku rojeke heye roja radyoyê ye. Şnîka hemî ya dihî bi vê rêkê ya zanî ku rojeke heye bijînê roja radyoyê. Piştî. Ez hatim min dîv çûm bo babatê kirî ew bi ser hevîn ku rojeke wisa heye. Bija wextê berdestê me yê teng bû em şên tiştekî wisa bikin heke ew ya li bîra me û em qurbanîdan û xizmeta wa ji bîr nakin. Nehatine xelatkirin yanî ma da çi çêbît heker xwe wereqkek bît du peyvên rêz girtinê ji ser Ewana me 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 li bereka bilbil tiştekî mestir bû wana bikîn bi rastî. Piştî bû denk wel bere yan wel ber bû? Berê hingê jî wextê me plan jî danay me gotî carê vê gavê wextê li ber destê me yê kêm e em dê tiştekî yê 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 ema yê xefî bû ev ê me kirî bi dîtina min yê tiştekî xefî bû me tiştekî mestirê li ber xwe de hez ketin bes ew ê rastî mihtacî vekolînê bû dîvçûnê bû ew ê dikevim çî xira lê bigerî. Seydayê min dinya hemî zanî ka Kurdistanê çend radyon hebû. Temam temam bes bes kekê bilbil. Hewceyê dîvçûnê naket hemû ya mêşkê xelkî da. Çend bêjara li kar kiriye mêjwayê tu bînî bername tu hindek nimûna ser bînî. Xwe duhî hewe bêjer ne xelat kirin hewe radyon xelat kirin we sê radyon xelat kirin. Eva eva radyoyê dikevin. Ew pile êkê ku eva radyoyê dikevin me eniyete em bêjera xelat kîn bêjerê radyoyê dikevin em xelat kîn bes ewana kar pê dê tu biçî va bêjera xira lê bigerî kî maye kî miriye evê mayil kî ve di çaşê xira kom kî Tiştekê ji hejî tir bi wan re bikî, ev e di plana me de ye. Xwe berî em vê bidanê jî me got bo dê bi wan her tiştekê taybet kîn di helkefteka dî de ya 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 girêdayî babetê ragihandinê. Bes me yanî me zanî em di vê lez û bezê de ku em şinê bi ser vê helkeftê hilbûyîn, em neşên tiştekê hejî bi wan bikîn, me neviya tiştekê yê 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 bêserûber rastî anî em bêjin yê ne li ast pêşkêşê wan bikîn. Ji ber hindê me ev e pêşkêş kir. Û em ji bîr nekin jî yanî serhildan qonaxeka guherînê bû yanî xaleke wer çerxan Me gileyên hewê nîne. Vêca yanî me gotî ev me kir bes yêdî me ji bîr nekine dê bo tiştekê baştir kîn xwe Dê ew tiştê baştir dê bîte cihê rezamendî û bît gazindegehî bîte cenabê te jî yanî heqete dê biya bî da. Bêguman ya gehiştiye min bêguman û kekê bilbil tu çi bikî jî dê her têbînî hebin dê her rexne hebin dê her gazinde hebin tu neşê tiştekî bikî hemî jî razî bin. Tu mirovî tu bikî di her herekî boçûna xwe ya herekê yanî mulahazatê xwe yên tebîniyet xwe tayin yanî her ekî di her tiştekî jî înte derê tu çi bikî bes muhim em pişên tiştekî pêşkêş kîn dîtina min yanî ev cihê dest xweşî bi ku yekemîn car ev helkefte bête sax kirinê ev kese neyêne ji bîkîne ev ev xizmete kirî û me hindek şiwa kesa îna bûn jî me rast e me spasa me nedanê bes me înan ser mesrehê û behs behsê xwe kir û diyarî pêşkêş kirin û me berê xwe de hez kirin tiştekî baştir bona bikîn. Çunkî em ê lê digerîn jêdera ser wan peyda kîn tiştekî baş heta ê nivîsîn jî li ser gel hebitin û vîstevaleka hêjayê wan bête kirinê bi rastî astekê berztir. Ev karên cenabê te dibêjîtin dê wekin ku hîn bêne beriniyazkirin yanî me dibêtin xelk bizanît ku me rêveberiyeka hey ev wekî kak Îdrîsî gotî yanî heta vê gavê em nizanîn ku rêveberiyeka hey dibîtin gelek ji bînera jî vî tiştî nezan ev tiştên hîn dikin plana dahatî Dê weketin ku xelkek bizanît me rêveberiyek ay û karê vê rêveberiyê ev e. Çimku destpêka serhildanê ez bo ev çend salên ji mêje ya ev rêveberiye ye. Ke çi nebît ez bawerê me ji 2005ê wê ve ev rêveberiye hatiye dana. Belê ya ragihandinê bes ya çapê 2011 Belê belê. Ne gelek kevne. Elmuhim kak bilbil me plana 2017 da komeka çalakiya danayîn Yek ji armancê tu ev e bitin ku rêveberî bête naskirinê, xelkeke bi zanetin merceheke hî bo va dezgeha, sibahî gile gazindek ser dezgeheke bi tişê dibête def me û dergehê me bo hemiyayê vekiriye û heta ez wê wek rêveber ez dergehê xurfa xwe nagirim. Ne bo mewazifê ne bo hawlatî ê vekiriye. Her êkê bêt dergehê vekiriye bo wî mala wî ye. Çi gazinda hebitin pisîngekî berfireh dê gazindayî wergirîn û û dê xulekîne xwe dan û dê diçûnê ji bo kîn eger xwe de hez kitin. Û me planeka danay ku em pitir nêzîkî xelkê bên, pitir nêzîkî carê em berî xira pitir nêzîkî dezgeha xwe bin. Nêzîkî dezgeha xwe bin. Çunkî heta nû ke ev tewasilin navbêna dezgeh û rêveberiyê de gelek nebû bi rastî. Me bo nû ke me bo nimûne mesela me planeka danay ku em salê du cara digel radyo televizyona xira rî nexwarin. Şeş hêva carekê bi kêmasî. Heke em şên werzane em neşên şeş hêva carekê. Seredaneka salane bo hemî dezgeha. Her sal çiye hemî dezgeha. Pîrozbayî pîrozkirina helkeftê damezrandinê di va dezgeha û tewasilaka berdewam digel wan e. Ev hemî nexşê me dane. Zêdebarî ku tewasil navbêna van dezgeha û navbêna xelkê jî de em yanî bikên vê tewasilê û me gelek yanî neşatê danayn. Mumkin e hindekî ji wan yanî qeyrana darayî kartekê nekit û em neşênê li astê astê me divêt em pêşkêş kîn. Bes dê hewl dîn hindî bişên qeyrana darayî Nebite rêgir di rêka encamdana çalakiya de û melbere çalakiyê cûr ew cûr bikîne. Zor baş. Mamosta dehê min berev dîmahekî ve çû. Heker cenabê te peyva dîmahekî ebî tu şey kerem key. Belê. Em supasîya dikin bo vî delîveyê umêdewarîn yanî peyva me bo bi destpêkê bo dezgehê ragihandinê. Û dît kombînî ji de min gotiye re umêdewarîn rêzê li hesta xelkê bigirin, umêdewarîn tiştekê li hêjayî pêşkêşî xelkê me bikin, xelkê me hêjayî tiştekê gelekê meztir ji evê tête pêşkêş kirin, xelkê me yanî qurbaniyeke geleka mezin a dayî, yanî hêjayî xizmeteka geleka baştir e ji vê, nabêjin çi nehate kirinê, tiştekî hate kirinê, bes şiyan daye baştir bête kirinê û pêdivî ye baştir bête kirinê û umêdewarîn û harîkar û piştevanîn ku tiştekê baştir bête pêşkêş kirin. Eger Xwedê hez kir. Zor baş e. Zor zor spas bo te mamosta ku tu mêvan bûyî gel me. Rûniştin gel te cihê serferaziyê ye. Gelek spas. Zor zor spas. Belê bînerên hêja û xweş TV vê çendê em geştine dîmayêka xeleka evro ya bernamê hewa êvara badînan. Spas bo bîneriya we, mala we ava.